نقشه کردستان مزن چواتیه بوی چه نقشه کساهیه لگور ما اف نقشه حقیقتک دیروکیه حقیقتک جواکیه حقیقتک etno kültüriye و حقیقتک سیاسیه ایرو جی چای کرمنج حیام به چای حمرین سینور کردستان هاتی خیز کرن داویا مایی جی کرمانشاه و حیاس سواز خیز کرنا وی سینوری جی ارکا ما سرخوبون خوازایه دولتا ترکا و دولتا ایرانی بو چه برتک رددن بسدم وان هر دو دولتنا دولتن داگرکر و جنوسیدکارن هبونا خواه لسر تنبونا کردستان آوا کرنه و هر دبینن و دزانن که کردستان مزن در که سر دیکا دیرو که اف هر دو دولت وکا بره نکانن بمینن اف دولت ده بچوک ببین تو قیمت آوانی ده هرمه ده نمینه هر دو دولت شی دخوازن ده روجالات نزیک ده دورک جر امپریال بلیزن استنگا هری مزن پیشاوان حقیقتا کردستانه یه بوی برتک نشان دادن ام برتک وان فهم دکن جه کارکتر وانی داگرکری و جنوسیدکاری صادرده به ام لویا شاش نامینن بله برز از بیم سر هلوستا کیشه چیه نه لترکیه است خوازم ام بین سر هلوستا هدپی جی بله و چاوا بو آموره که سیاست نافخویی لهندره ترکیه همو پارتی لهمبری هف بکارتینن هلوستا کو هدپی نشان دا بدیتنا و هلوستا که راست بو دجیده بو درست بو لترکیه دو اتفاقنه اتفاق ملت و اتفاق جمهور هر دو اتفاق شی داگرکر و جنوسیدکارن اتفاق ملت خواستن دسر نقشه کردستان ره برتک نشان اتفاق جمهور بدن بیجن و بره به باشوریار کار کریه او انجام آویه او لیستکک دن هندور سیاستا ترکان دیه تو قیمت آوی تنیه آراستی امورن سر هدپی جی یک نه پارتیه پروژه ev parti an ev proje li İmralı bi destê Öcalan û serokê Mîta Tirka Hakan Fidan hatiye ava kirin. Perçakê pêvajoya İmralı hatiye ava kirin. Hedefa vê projeyê siyaseten asimîlekirina Kurda ye. û hewl didin di ser HDP re siyaseta Kürt bıkın perçak ji siyaseta Türkiye. De asli xoda ev jî projek jenosidkare rast nîne ku HDP wek berdewama hep dep hadep dehap bête pejirandin. Ev ne berdewamiya wan e. Ev tiştekî nihê. Di hundir vê partiyê de 5 partiyên çepgirên Tirka û gelek kesayetên Tirkiyevî û Türk hene li wir partiya herêmên demokratîk jî heye lê di ser HDP re ew partî ji xwe tasfiye kirin. Lê bi sedem dînamîkên Kurdistanê rê nade vê projeyê aniha evên ku ev partî ava kirine hücumî vê partiyê dikin. Ev partî jî niha xwelgel tifaka millet dibîne û dixwaze meşruiyeta xwe ji tifaka millet bigire. Ev tişkî ecêb e. Ev partî sedî not bi dengê Kurdistaniyan çûyî parlemana Tirka ji devla ku meşruiyeta xwe ji dengê kustendiyê bistîne carna di ser AKP re li meşruiyetê digere, carna li ser CHP re li meşruiyetê digere. Li vir em werin ser beyana Meral Danış Beştaş
beyanek geniye yekem em dava Kurdistanî bûnê li Meral Xanimê nakin. Ji xwe wezîfa wan ew û ku siyaseta Kurdistanî bikin siyaseta Tirkiyevî. Lê madem hûn partiyek Tirkiyenê lê ji du hevokê we yek demokratî û demokrasî têde ye. Baş e hûn ew çend demokratin hûn ji bo çi rastekiniya welatê me û milletê me înkar dikin. Ev xala yekem divê xalê de tu ferqî nabêna HDP û partiya nebaş Akif Tirkî dibên İYİ Partî tu cudahî nabêna wan de tune ye. Du adresa nexşeya Kurdistana mezin boçi berzaniye. Her Kurdekî welatperwer û her Kurdekî serxwebûnxwaz muxatabê vê pirsê ye. Hûn ne muxatabin, bêjin ku em ne muxatabin. Lê dema ku tu li dîmenê wê hevpeyvînê dinerî, ne tenê bi gotinê xwe, bi kenê xwe û bi zimanê laşî ya gemarî sivikaye li nexşeya Kurdistanê dike. Eviya rûreşî ye. û evên ku dengê xwe dane HDP û sernavê xwe ev ji nikşandine parlamenta Tirka divê vê helwesta genî binirxînin. Belê birêz bidîtina we helwesta rast welatê me re tinazê xwe bikîn. Belê bidîtina we helwesta rast divîya çi be divê rewşê de ku niha meselen ji gelek aliyan ve guvaş têne ser hikûmeta Herêma Kurdistanê divê helwesta Kurdan, Kurdên aliyên din, beşên din, perçeyên din ku perçeyekin ji wê nexşeya mezin helwesta wan divê çi be? Helwesta me pir hêsane û pir sade ye. Ev axa me ye. Bi navê xwe Şêrîn Kurdistan e. û bi hezaran sal milletê me li ser vê axê jiyaye. Bi gotina dagirkeran ev heqîqet ji holê ranabe. Sedema hücumê wan, sedema tirsa wan ew û ku Kurdistan bi temama ezameta xwe li rojhelata nêzik derdikeve ser dika dîrokê. Ew pûl rast e şaş e tişkî din. Lê pir dicî de ye ku pûlek bi nexşeya Kurdistana mezin bête weşandin. Yani vê bêjim na hatina papa bo Kurdistanê ji bo min seferek lêborîn xwestinê bû. Papa nehat ji me re dua nekir. Ji me xwest ku em jê re dua bikin. Boy çi bi sedem ez werik qenaet dikim ku papa jî dizanî ku cîhana Katolîk di ser dewletên Katolîk re di parçebûn û parvekirina Kurdistanê de gunehkarin. Gunehkariya wanê herî dawîn di referanduma serxwebûnê û karesata Kerkûkê de diyar bû. Ez qebûl dikim ku papa hatiye ji milletê Kurd lêborîn xwestiye. Bi vê lêborînê wêneyê papa û nexşeya Kurdistanê di pûlekê de belavkirin dicî de ye tenê ez dikanim bêjim bira siya papa nekeve ser Kurdistanê. Têbîniyek were ez dikanim bêjim. Banga min li rêveberiya Kurdistanê ew e. Ji vê pişûnde gav navêjin. Ev axa me ye û bi sed hezaran Kurd bi xwîna xwe ev av şildak şil kirine û îro gerdesilatek li başûrê Kurdistanê hebe ji her çar parçeya bi canfîdekariyan Kurda ew desilatî heye. Tu sedem tineyeke li hember hücumên dewletên dagirker û jenosîdkar em heqîqeta welatê xwe bin pê bikin. Divê em biparêzin û di vî warî de em piştgirê desilatiya başûrin. Ji xwe di beyana Meral Danîş Xanimê de aherî xerab yek jê jî ew e
ku dibe ji Barzanî bipirsin. Wek we jî got ev pul ji aliyê wezareta vegoyazandin û ragihandinê hatiye amadekirin û hîn numune ye muxatabê vê ya Desthilatê Başûrê Kurdistanê ye. Lê HDP jî û heta PKK jî weke siyaset medarên Tirka Başûrê Kurdistanê di ser bersanî re pênase dikin. Ez pir vekirî dibêjim mafê Mesut Barzanî çi qas di Başûr, Bakur, Rojalat û Rojavayê Kurdistanê de hebe mafê min jî ew çende ye. Ew nexşe çi qas nexşeya Barzaniya be ew çend nexşeya min e jî. Ev bêedebî ye ku welatekî di ser kesayetekî re pênase bikin û dam û dezgehên Başûrê Kurdistanê bidin alîkî. Ev hücumeke li ser desthilatî û serxwebûna Kurdistanê em bi tundî şermezar dikin û em qebûl dikin dengê her du merala ji heman çavkaniyê tin. Ev çavkanî jî dewleta Tirkaya dagirker e. Belê birêz Fuat Önen gelekî spas ku tu ji bajarê Stenbolê mêvanê me bûyî siyasetmedar Fuat Önen mêvanê me bû temaşevanê nêja gelekî spas.